Dihokê bireya biguman bu olatên derve tê girêdan bi Tirkiye ve tê girêdan Tirkiye jî bu olatên Europa ve tê girêdan yani derezingekî stratejiyeke hata dihokê bireya zaxo bi wê deverê tê girêdan ha jî zaxo îdarekî serbixwe ye. Berdewam rêveberatî li zaxo tê nevekirin rêveberatî jî rasta xwe girêdayî wezaretên hikûmeta Herêma Kurdistanê ne kewata kir sanîn batir yên baştir bû tê nekirin. Bu nimûne rêveberiya lawan werziş û lawan li dihokê li zaxo bi wezaretên peywendîdar ve li Hewlêrê tê girêdan. Bêguman zaxo jî bû werzişê pêşveçûn bi xwe ve dîtine. Newisa Îslam yarîgeheke modern geleka serdemî heye. Te dît rojê 300-400 kesa genca marasûnek pirekê xist hema cihêwan maşallah cadê da nekir. Êdî pîtir behsa vê pirsê bike. Hekar piştî îdareya serbixweya zaxo ku projeya kabîneya nehemî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye, ev îdare bûye dergehekî xêr û bereketê bû hemî wan saziyên diyên hikûmeta Herêma Kurdistanê li zaxo. Nemaza girêdana wan bi wezaretên wan ve rastavrast ku êdî seredeliyê dikin ve ku rêveberiyên serbexwe hin hatine bi giştîkirin, hin jî her rêveberîne lê seredeliyê rastavxwe digel wezaretên xwe rêveberiyên giştî li Hewlêrê dikin. Bingehê werziş û lawên zaxo ku niha esleme yek ji wan bingehên karabû li sinûrê devera zaxo. Piştî ragihandina îdareya serbexwe ew jî niha bûye rêveberiya werziş û lawên zaxo rastavrast bi rêveberiya giştiya lawan li Hewlêrê wezareta rewşenbirî û lawan ve hatiye girêdan. Bêwarekirem rêveberê rêveberiya navbirîd gel medayekek bêwarekirem behs bikin ji xwe pirs û çalakiyên we diyarin nemazet aliyê roşnbîrî da xwendina pertûkan da gelek caran me behs kiriye ev biryar hem de rewşenbîrkirin ronakbîrkirina lawan da hem de aliyê werzişî da dê çend xizmeta rêveberiya we kir. Gelek spas bu ayin gelek khir hatin gelek spas bu hukumeta Herêma Kurdistanê bu havetina van pingava gelek spas bu idara serbaxaya zaxu o barez guhdar şexu ku rasta rast gelme da bu taku el sarxet bu rastı jih hata ku ev prosedjih xa girti hata em bejin bingeh me bu ya reveberi gelek gelek hari kar bu ed gelme da edi em bêjin li zaxo sexfê xizmetkirina lawan bilindtirê lêhat em bêjin êdî tişêd baştirê çalakiya biket baştirê xizmeta xelkê bajarê xwe biketin ez tu barê da me demê dahatî da em tişên êdî êkdû bingehên diyên werziş û lawa ed vî bajarî da êdî pêngava bû bavêjin hindekî ji wana avahî jî ketheyn yanî bitinê pêdivî mîlakiye em li wêrê deynîn bi vî rengî em tişên bêjin ku dê xizmeteka baştirê bû genc û lawên bajarê me êtekirinê. Bewar gelek cara bingehê we tu werzişê bitinê de hatiye bertankirîniyan dîtin. Pirsên ku girêdayî we ne ve ku werziş û law zêdetir çi kar hûn dikin bu gencên zaxo, lawên zaxo? Çalakiyên wê em bêjin pîşeyîne, zanistîne, çalakiyên hunerîne, çalakiyên rewşenbîrîne, her wasa werzişî jî bi xwe ve dikirin. Ev te hemî dikevin et ev çalakiyê te hemî bingehê me berîn û ke bi xwe ve digirtin. Boşnike wê ve jî yani ez tu barê da me dê astê wana yê baştirê bît, xizmeta wana dê ya berçavtirê bît. Boşnike wê ve jî ez tu barê da me gencên zaxo, gencên bajarê delalê baştir dê xizmetê şivê rêveberiyê wergirin. Gelek spas. Gelek xêra. Serkeft dîbim. Hêviya pêngavên baştir xizmeta baştir bû lawên zaxo. Belê hekar helbete ev dibe derfetek ku rotîna caran, girûbîna caran di xizmetkirina lawan da di rêya vê rêveberiyê da nemîne wê dî rasta û rast. Bi aliyên şûlejêra li Hewlêrê xizmetên baştir pêşkêşî zaxo bike. Bale İslam ve Viya Kertin Dinci ve Sabah Tayyibeti Devare Huneri da Zaxo Hlantka Huneri de Vera Behdina Yatud Zani Bi Viya Rasa Ejde Baş Hizmeta Zaxo Bete Kerin Taban Tete Kerin Berdoğam Spas Bute